Dem baş borê rojnamevan Muzaffar. Belê temaşevanên hêja û birûmet. Hûn bi xêr hatine bernama me çep û rast. Îro di xeleka me de pirseke zor giring û pêwîst heye. Û pirsa me dibêje gelo çima aşîtî û xerbî wek dîk û mirîşkê li ber hevdû sekinîne? Gelo çima Kurdistana Amûdê û Qamişlo jev cida bûne û em îro di sala 2040 de ne? 2040 Qisura me efû bikin ji do mihewil dixwazin em berdewam bikin. Belê temaşevan hêja ka em mêvanê xwe pêşkêş bikin û em programa xwe berdewam bikin. Du mêvan îro bi me re hene ji her du aliya. Bi me re ya aliyê çepê mamosteyê serhişikbûnê bi navê Kurdistana Amûdê Miho û bi me re ya aliyê rastê mamosteyê ku qirka Miho ziwa dike bi navê Kurdistana Qamişlo Necdo. Belê de fermo bikin çima ev pirsgirêk heye. Kuro bisekinin. Kuro bisekinin yaxî bisekinin. Kuro bisekinin ew çi bû? Bisekinin yaxî. Way. Ma bêro ma em nehatine bernamecê te em nefxin û hevdû bikujin qey. Ha hew yanî em hevdû nakujin. Bernama te valê mêro. Li min pepûkê, li min pepûkê, li min pepûkê. Xelas. Xelas. Em weke siyasetmedara û xwe bi dirova piçkî xwe muhterem bikin û ez li canibê wê disekinim. Ez jî li canibê wê disekinim. Ev çi ye? Weke el-Ustaz el-Siyasî el-Wetenî Ezîz Umer we xaseten el-Kurd. Ez ê tiştekî ji te bêjim. Gelo çima we komkujiya Helawê sala 2020 û heta niha encama wê û tesîra wê ser miletê me heye û civatek derbas nabe ku hûn nebêjin aşîtê Helawê dixwin Helawê dixwin. Yaxî welleh em Helawê naxwin û em hetikandin. Komkujiya Helawê jî bersiv bû ji komkujiya Zeter re a ku we çêkir. Û civatek derbas nabûn tê nabên îca û îca û îca û îca. Me cîca pêvtine. Hûn ji me cuda bûne. Hûn ji me cuda bûne. Kuro bes ya axî bes bes. Kuro bes wa em hetikandin. Reklam reklam. Reklam. Berê temaşevan hêja em dîsa vegerana bernama xwe em ê niha dîsa berdewam bikin cewla duwa pevçûna aşîtiya û xerbiya. Kerem ke. Ez ê çîrokê ji ber bêjim. Carekî xerbî li Almanya çûbû hedîqa heywanatan. Serê xwe kire qefesa hirç de û dinya û alemê hewar dikir hewar dikir kuro tê çikê tê çi dikê û ka bise bise erebe qey ez wî xwim. Ka mecalê bidin me ez ê yekê bêjim. Kerem ke bira. Kerem ke. Tu mecalê bidin. Kerem ke. Got hebû yekê aşîtî diranî yî dêşiya. Çû ser textorê dirana. Piştî textor diranî fehs kir got sehal e. Ê textor jî got sehal e. Dî got na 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 xweşî hatî kir lawik. Na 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 textor ez ê ji te re bêjim. Ê textor got kerem bik. Got dirana giştika rak û wî tenê wek kûçka bê li bera biez bib. Qenc dikê, qenc dikê. Xwedê qenc dikê. Xwedê qenc dikê. Wala ne qenc. Xwedê qenc. Kuro bisekirin yaxî. Bisekirin. Bisekirin. Hêdî. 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 Mustafa nizda min qey. Hêdî hêdî bisekirin ji we tişta qala bêjim. Kerem kerem. Win dê rengê gelek xweşikin nav Kurda de. Rast e. Çiqa ku reng hebin wilo tişt xweşiktir dibin. Rast e. Ji ber wilo hûn ên hestav kine hevdû û em ê Kurdistana Amûdê û Qamişlo dîsa bikine yek. Yekîtî. Yekîtî. Yekîtî xweş e. Yek dijî. Xerbiyo. Belê belê temaşevan hêja û min xêr û xweşiyê de belê li benda me bin bi xelekeke nû di bernama çep û rast.